Silav bînerê hêja, bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraze. Eva em hûn geştine xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraze ku bernamekî taybet bi êziya vê girêdaye. Bînerê hêja di vê xelekê de şik di li ser paşeroja Şingalê axivîn. Dîsan jî bêjîn doseya zivirandina xelkê Şingalê careke dî bo Şingalê. Dîsan jî çendîn arîşên din ku girêdayî bi xelkê Şingalê ve digel berêz Qaymeqamê Qaza Şingal Seyda Mehma Xelîl. Seyda tu xêr hatî bo bernamê Stûna Miraze û supas ku îro mêvanê te îne li hêrka. Supas bo kanalê Badînan, supas bo bernamê wê pîroz Stûna Miraza, supas bo karmendê dwa û piştevaniya xelkê Şingalê û taybet Êzîdî. Gelek spas Seyda. Seyda ka em ji wê pirsiyarê dest pê bikeyin. Bêjîn niha teqrîben çend rojekê di me dê şeş sal derbas bin ser wê cînosayda hera mezin ser Êzîdiyan de. Dîtina te niho paşeroja devera Şingal berev Kobe çi de? Supas bo vê pirsyarê 3 8 2020 temam wê temam bi şeş sal ke xelkê me tûşî vê îbadê û cînosaytê bûye û xelkê Şingalê taybet ke roja 3 8 2014 hovanê Daiş rabû hemû kuştin û awara û malwêranî û derbederî û revandina kîça û malwêrankirina Êzîdiya geriya li devera Şengalê de. Ev trajîdiya û ev mesatiyet xelkê Şengalê ji roja 3 8 2014 heta vê rojê berdewam e. Ne cînosayta beşer e, cînosayta aborî ye, cînosayta a cografyeta Şingalê, cînosayta a wez'ê xedemî ye, cînosayta tarîxa Şingalê ye. Em daxwaz dikin her însanekî karibê harîkariya xelkê Şingalê bike û ber xelkê Şingalê harîkariyekê bike mihtacê hemû ne. Şingal birîna me ter e, xelkê me wê vedigerê belê wez'ê me û asteng û arîşê Êd xirab li ber me û eva jî em daxwaz ji hikûmeta îtîhadî dikin bi erkê xwe yê destûrî û qanûnî û menkûbiyeta Şingalê beramberî xelkê Şingalê rabe. Ew çî astengî ne Seyda li pêşiya we? Te behsa astengiya kir. Astengî ew ew grûpê çekdar û silahê ne kontrol kirî. Ew hidûdê me yê sinorê nêve Sûriya û Iraqê key berdaye û karwanê ne beyasayî berdewam dikin. Hêzên ne şer'î ke hatine Şingalê de û cayê Şingalê de û mala Êzîdiya do meşek kiribû jî me jî beyanek belav kir û dehêt beyana jî me got em daxwazê dikin ji van hêzên ne şer'î rêzgirtinê li Êzîdiya kin dem hat Şingalê bo Şingaliya bihêlin. Supas bo we ke we hat rojeke teng we şarî me kir. Ew erkê mala Kurdî ye. Belê dem hat nebne pî rêgirê dixan ya dîtirê astengê di xizmetguzarî ne. Berdewam ku ku cenabê te li vê dirê bû berdewam dawa ji me re dikin kehreb nîne, av nadirust e, tenduristî nadirust e, qerebûna xelkê heta niha dike ya xelkê me Şingalê ji awarê vedigeriya awarî. Careke dî Xwedê qebûl nake wekû em eqeliyeke dînî yanî eqeliyeke êzîdî eqeliyeke dînî ne ededê me 500,000 ev hêjmara awarê Iraqê em 25 sedê serçimê awarê Iraqê heştî gorî bi koma heyne heta no 3000 Çarenûsa xelkê me dayik û xwişkên me li destê DAIŞ de neyê re. Heta vê gavê de 21,000 wehdatî sekenî ê ku hatiye hilweşandin û xelkê wekê vegerê dikevine çadira de. Heke hikûmeta Iraqê bernameyek danîbe çir û pir li gel hikûmeta Mûsil, li gel hikûmeta Şingalê wez'ê awara vê rojê wekî xelk vedigeriya nediketine bin çadira de û kiriya de careke dî. Min duhînê beyanek belav kir. Hemû sosyal medya deng bi dengekî gelek mezin çi bi zimanê kurdî çi bi zimanê. Beyanê de Seyda te çî daxwaz kiriye tu wê beyana te belav kirî? Me daxwaz kir wez'ê Şingal gunhaye çareser bête kirin. Lê nev Şingaliya biryara xwe da, Êzîdiya biryara xwe da vegerîne ser malê xwe di wêran. Me got barekî giran e welatekî mêra wêran e xizmetguzarî, qanûn bi kar bê, îdareke bi hêz, îdare çete wê dirê hîmaya îdarê bête kirê, me daxwazî kiriye qerebûna xelkê bête kirê, me daxwazî kiriye xizmetguzarî bête çêkirê, me daxwazî kiriye îhtirameke êzîdiya bête kir wekî vedigerîn. Êzîdî wekî çi ne yanî bi rastî? Me qibletî çayê Şingalê cenabê te jî yanî bi tir 125,000 însanî li wan komelgeha û gunda jiyana xwe dikir. Yanî nikarin hetan wan hatîne paqijkirin yanî. Me ev hemû daxwazî Deverek hatiye wêrankirin alî qibletê wan ve. Bi tirî zerîba hera meztir xelkê me yê qibletê de çi mirov çi ê mirovê ke keftîne destê DAIŞ de û çi zerara madî ke lê hatiye kirin ne wekî şem alî bû. Belê Seyda gelek carê her pisyara êkî êzdî bikey dibêjitin hikûmeta Iraqê heta niho çû harîkarî bo xelkê me yê Şingalê bi taybet nekiriye. Yanî ne ji aliyê avadankirinê ne ji aliyê zibirandina yanî bernamekî taybet nîne ku xelkê me bername bi zibirta Şingalê be bi serbilindî bi zibirta Şingalê be. Ha çi radê hikûmeta Iraqê li gel we wekû qaymeqamiya Şingal tarîkar in? Heqê Xwedê û Êzîdiya hebû. Êzîdiya zerîbeke mezin li ber dînê xwe de da, li ber wetenê xwe de da, li ber qewmiyeta xwe de da, li ber welatê xwe de da, li ber însaniyet. Li Iraqê hebû ji sala 1921 dewleta Iraqê heta niha deverê Êzîdiya tehmîş kirîne. Bi rastî piştî cînosayta ke bi serê me Êzîdiya tê bi taybet li Şingalê de wekû cenabê te îro hatiye vê derê tu bername hatiye. Her dereke Tiştekî bêt li bername nebê heqê Xwedê hebû ke piştî hikûmeta Bexda, berlemanê Iraqê sedê cara me me seredana berêz û serokê komar kir wekî Diktor Mesûm, me dengê xwe gande serok Diktor Berhem Salih, me de daxwaz ji berlemanê Iraqê kir. Ev dere devereke menkûbe bûceyekê, mîzaniyeke taybet avedankirina Şingalê bi serokê hikûmeta Iraqê, serokê wezîra, Bingehekî xwe li Şingalê danî ve berî sê sala jî ewî bingeh erê çi fayde gihandiye Şingalê wekî bingeh datînî mana reîs wuzera li Şingalê. Ji ber wê kê jî Êzîdî dibîjin rastî îhtîmameke bi devera me çimam Êzîdî ne û çimam Kurd in. Ji ber wê kê jî bi rastî heke devereke dî devereke dî cînosayt nebûye devereke dî tirê meqabirê cema heta nuha şeş sal temam bûn hestiyêt miriyêt Êd şehîdêd me, gorê kom, rêzgirtineke li menkûbiya me nehatiye hil nehatîne hilgirtin. Heta nuha deverêd hatîne wêrankirin, qerebûna wî xelkê heta nuha tewîda şehîdêd me nehatiye kirin. Ev jî teqsîreke bi rastî beramberî hikûmeta destûrê Iraqê xelkê Şingalê û Êzîdiyêd êd dor û berêd Mûsil û ewan nacih kir destûrê Iraqê. Li destûrê Iraqê de li madda 137 Dibîje her însanekî şehîd bû li ber wetanê xwe de çarenivîsa wî nediya. Ez û zarokê di. Heta niha ne şehîdê di gorê bi kom, ne şehîdê di çarenivîsa wan nediya, ne şehîdê di berxwedana Şingalê. 177 şehîdê di berxwedanê ne heta niha zarokê di wan hiqûqê xwe. Ev pîleyîskeke fûl û fûtekê bi Şingalê dikin, çima em êzîdî ne û çima em kurd in û çima devereke stratejî madda 140 ji wê kê de hikûmeta Bexda bernameyê teerîbê û bernameyê Ê bêwijdaniyê bi tirk rastî em daxwazê dikin ne vê vî pêleskê bi Şingalê bike û sedê caran me raportê dike me şandîn jî bo hikûmeta Iraqê û berdewam em ê şînin jî yanî ne bila bijîn carekê me daxwaz kiriye em ê em ê daxwaziya xelkê Şingalê gihîne cenabê serokê komar em ê daxwaziya hikûmeta Iraqê gihîne cenabê serokê wezîra birêz Kademî berêz Helbûsî Ewsa hikûmeta ma Kurdistanê, berlemanê Kurdistanê lazim e hemû şarî me bikin da em karibin birînên me ter xwîna wan bisekinê bi rastî. Belê Seyda gelek cara ji behsa wê çendê tê dikirin ku hebûna du îdara di qezayekê de wekû Şingarê bûye egerê wê çendê ku îroka ew harîkarî û xizmetguzarî li wê derkê nête kirin. Kiş we şer'iyê niho? Rastî yanî şer'iyeta milet tête standinê bi dengdanê yanî ew berê serokkomar, serokwezîr, serok berleman hemû bi dengê milet bûye bi dengê qeza meclisa qeza Şingal dengê xwe da me. Meclisa qeza mihafiza Mûsil pesend dike, mihafiz biryarê. Êd şer'î em êd şer'î ne û hikûmet teamilê li gel me dike, her du hikûmet û hemû qunsuliyat û sefaretê dinya û munezemat. Belê qederê me Şingalê û Êzîdiya we. Ev devereke stratejî wek çima menkûbiyeta me ew Heşda Şe'bî û pkk hatin wê dirê îdare kir mebestê xwe de danî li bejewendiya xwe de. Da karwanê net yasayî û û umûrêk net yasayî bi kar û bar bî û ticareta nayasayî a tehrîbê a çekî. Ji ber wê kê jî bi rastî hikûmeta Mûsil teamilê li gel me dike, kar û barê xelkê em dikin. Belê Heşda Şe'bî roja ke em du sê cara çûne wê dirê Heşda Şe'bî. Bo rêgir û nehêlan biçin ew dê çi Iraqê çi dere dîl ne qezayekê ne nahiyeke dîtirê xêr qeza Şingalê ev pîleysk nehatîne kirin ke du îdare çi ne bes du îdare wisanê wisanê kirin tecawuza ser miqedesatê Êzîdiya du mîrê wê dayînê du mihawilê kin du du tiştê ahînî dayînên yanî rastî ev qederê me ye em daxwazê dikin Her xortekî Şingalê bê bi rêka muesesatê distûrî bête ser vê kursê ew sûpasiya tu çê dibêj me çêtir bi rê ve be. Berê ne hosanê bijin ino ino çima du îdare. Hikûmeta Bexda îro mihafizê Mûsil nikarê dewama xwe bike heke heke biryarê dû cîbecî bine ku hîmaya wî neyte kirin. Biryara min din bi cîbecî têne kirin, belê hikûmet hîmaya me nake jî ji ber wê dirê jî, ji ber wê kê jî hikûmeta Bexda duhîn yewkî çûyînê wezîra koç û koçberan çûye Şingalê tehdîd li wezîra koç û koçberan kirin. Ev tiştekî ev tiştekî cewaz e li sistemê demokratiyeta dewleta a Iraqê de. Îro berêz Serokkomar Doktor Berhem Salih, An Doktor an berêz Helbûsî an berêz Kazimî ew jî nikarê karê xwe bike ke hêz ne şer'î bibine rêgirê wan. Em daxwazê dikin heke îro dewleta Iraqê bijê siyadeta siyadetê û hesre silah bîye siyadeteke ji mihtacikirina siyadetê wekû Şingal bête karkirin û muesses ew muessesat ne milkê me ne. Qaymeqaymiya Şingalê sala 1922 de çêbûye, ev 46 qaymeqaym hatine ser vî kursî li gel min. Çê dibê berdewam wê wê înşallah Şingalê bête mihafize jî ew qaymeqaym tabi ew îdare tabiê ê hikûmeta Iraqê ye. Em beşekî ji Mûsil in. Ew ji ber wê kê jî mala Êzîdiya ne bi ser layenekî siyasî de, mala Êzîdiya ew taybet e girêdaye mic ruhaniyet Êzîdiya û wijdanê Êzîdiya ve wekû ku em bi ser laye heçê ji me bi ser layenekî siyasî wê di hizbêt kurdî jî me hemû piştgîriya wekû îdara Şingale Şer'î me piştgîriya wê beyaniya A mala Êzîdiya li serê çayê Şingalê serdeştê kir. Seyda ve nabînî ku zeîfiya hikûmeta Iraqê ye ku îroka ew ew sir'a ew milmilane hosa Şingalê de heyî yanî pêtêvî nebû ku hikûmeta Iraqê bi cidî serşol biketin çî layênekê di wêrekê de bi çî hêzeke ne şer'î di wêrekê de bitin yanî derê xînetin. Êdî şeş sala ve bes e yanî mileteke ve şeş sala nav welatê xwe de aware bitin êdî bes e ez bê milet jê gelek rezîl bû. Em supasiya kanalê we vê pirsyarê dikin bi tekîd yanî Şingal bûye pêleyskeka mixabatê ê dor û bar. Hikûmeta Bexdayê jî fûêl û fû tew dike divê çavê miletê tiliyê miletê me bike çavê yek û do. Em yek û do bila zanibin em ji vê kê mêstir in. Miletê Êzîdî yek û do nakuje. Hizbê Kurdî jî yek û do nakuje înşallah. Belê wela zeîfiya hikûmeta Bexdaya û hikûmeta Bexda bi erkê xwe yê destûrî û qanûnî û te'lîmata qerar. Wekû tu bînî destûr, qanûn, qerara, te'lîmat in, selahiyat in, tewcîhat in. Ev hemû rê nadine hêzekî ji derveyî welat bê, bê rabê qaymeqaymekî mizewir, midîrnahekî mizewir dayê beramberî çavê hikûmeta Bexda, erê baş e, Hûn karin heke vî bernamicî hûn nehêlin li ser Êzîdiya du boçî hûn ê rê din ino ev milmilane nêve Tirkiya û Hizba Karkerê Kurdistanê serê çayê Şingalê. Qeziya me qeziya wan ne qeziya serê çayê Şingalê. Em niha jî rexnê dinê li wê berdûmankirina çayê Şingal na berdûmankirinê na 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 ezemat bête Şingala mihtacî avadankirinê ya Şingal xwe bi xirabiyê ji binî de ji binê xirabûyê belê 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 çêbin. Belê hikûmeta Bexda karê gorî malda sad û neha destûrê Iraqê ke siyadeta dewletê, erdê dewletê, ezmanê dewletê, axa dewletê, ava dewletê. Li ser erk û milê hikûmeta Îtîhadî dikeve biparêze, Şingal jî wekî ku em gotî kevintirîn qezaya li sala 1922 bûye qeza, heta vê gavê de em dibînin teqsîrek heye belê li vî babetê siyadetê lazim e erkê hikûmeta Îtîhadî bi erkê xwe rabe û beyanek Serok Komar Doktor Fuad Mesûm wekî çûn Pêşwazî li me kir, got hûn newat li miqawema çayê Şingalî ne, got mulzime hikûmeta Bexda hîmayeta. Muesesatê dewletê bike. Biryara dîtirê roja çardeyî sê 2018 parêzgera Mûsilê 33 endamê Civata Parêzgeha Mûsil biryar derêxist îlzam bikin berêz mihafiz qaymeqayên ê şer'î bibine wê dirê hîmayeta bikin û ew ê mintehilê sîfa bibine qanûnê qezayet qanûnî nuha li qezayet qanûnî û nuha siza dayne belê hikûmeta Bexdayê naba naba qezayê ya dîtirê gotibû wez'ê ê Şingalê û muesesatê Şingalê hîfazet ser bêne kirin belê qerar heta nuha maya hibr ser wera kaxizê û heta nuha kar pî têne nekir ji ber wê kêm bijin wekî biryar têne danê quweta biryarê cîbecî kirina biryarê. Destûr dibêjit siyadeta dewletê. Qerar dibêjit muesesatê Şingarê. Menkûbiyet wisa daxwaz dike. Milet daxwaz dike. Milet duhînê pêş meşeka kirî bes ew hêzê şerî derkerin. Xelkê me wê vegeriya ke hêz nebe. Ya dîtirê jî bi rastî devera me jî ke devereke stratejî mada 140 e jî ne li nav ne Şingalê hemû pîleystî de Mesela Şingalê heta bi Xaneqîne tî bes wekî Şingalê deverek weke Şingalê nîne bi rastî. Belê Seyda heke bên bêjîn behsa em bêjîn wekû qaymeqamê qeza Şingal tu çendî mitfailî bi musteqbelê Şingalê? Ez ê mutfail me bi. Ji ber ku gelek kesan ez pirsyar bikim ji êzidiyan bi rastî jî ew dibêjîn tu reşbîn in ji paşeroja. Na wela ez reşbîna Şingal nabînim. Belê. Tu zanî boçî reşbîna Şingal nabînim? Şingal miletê min û te Şingalê miletekî dewlemet e û îradet e û xudan xak e. Binê roja balafirê cengê Tirkî Şingal berdûman kirî. Sibehî bi şev berdûman kir, sibehî 180 malî Şingalî biryara xwe da çine Şingalê. Eva îradeka zîde ye. Şingalî ne kehreba ne ava ne xedemat e ne qerebûn e ne ji awarê çine awarê biryar din çine xaka Şingala ezîz e ber heta vê gavê de miletekî qehreman e ev çar sala li bin awara de miletê te Şingalî te nedîtiye li trafik laytê destê xwe raberî êkî kirî xwe mihtacî bes xwe mihtacî Xwedê dikin. Ew ê dayika Şingalî min terbiye kirin la wela ez rojeke geş vî miletê xwedan îrada û xaka Şingalê wekû endezyar û du dewrit berlemanî heke ne ji dijmin be xak axa Şingalê dewlemendtirê ji axa Kuwêt û Îmarat û Iraqê hemû serê wê xêr e û binde hemû zêr e û miletekî qehreman e belê wela ez roja Şingalê geş dibînim û Şingal wê ser destê Şingaliyayê te avadekayên kirin û Şingal ne ji ber wê kê jî ev ev 74 ferman li Şingalê û li miletê me Êzîdî û kirî belê em terka cografyeta cografyeta me Êzîdiya û çayê Şingalê me Êzîdiya remza diyanetê me em tenazilê zê nakin yek Êzîdî mabê navê Xwedê li ser me ye Ezday pak me ye navê Êzîdiya dê mînê û dê Şingal mînê Şingal asîmeta A a Êzîdxanê ye û birayê me bisilmanê kurdê bisilman jî ewan jî wekî me derîbet daye derîbeta qewmiyeta xwe daye bes wekî em dijîn Êzîdiya du cara sê cara derîbet daye derîbeta dînê xwe yê pîroz ke keventirîn dîn e derîbeta qewmiyeta xwe kurdî derîbeta xaka xwe stratîcî derîbeta însaniyeta xwe her mirovekî li çi dira derê lî bi qewmê xwe bi şingal girtiye heta vê gavê jî dijîm meseleke erebî dibêjin ce'leke bi xeşim sincar. Dayîmen xwe lê qewimandiye, xwe bi çayê Şingalê girtiye û hîfazê ser kiriye jî û Şingaliya nan daye û ji ber wê kê jî ev erkê mala Kurdiye û yanî kevintirînê mal mala Êzîdiye li mal li civata Kurdî de. Belê Seyda ke bêne ser babetê zivrandina xelkê niho bo Şingarê çî arîşe di pêşa wan de heyne yanî wekû qeymeqamiya Şingarê we çî pêngav havêtiye ku astengî bi wan çênebin bi zivirina ser milk û malên xwe li Şingarê? Bi rastî Biryarek hate derb Emanat Elama Meclis el Wuzera got nonerê Meclis el Wuzera nonerê Hicre û Muhecirîn ê Wizareta Koç û Koçberan nonerê Mihafeza Dihokê Qaymeqaymê Şingalê nonerê Wizareta Navxwe Herêma Kurdistanê got ev bernameyekî çir û pir bo vegeraniya Şingalê dayîne. Me jî tişt nivîsîn çi tealiqe Bi îdarê siya milmila siyasî li wê dirê, emniyeteke baş bête çêkirin, xidmetguzariyeke baş, qerebûnek, hidûdê nêve Sûriye û Iraqê bête kontrolkirin da ew. Hêzê neşer'î ew çekdarê DAIŞ cûm û colê xwe nayte kirin. Milmilana nêve Iraqê bi erkê xwe rabe bes Tirkiya Şingalê berdûman bika. Ev hemû me nivîsî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bernameyek de yanî kabîne a berî vê kabînê got bernameyek ji 2017 ta 2019 çawa Şingalê avadan bê û vegerê berê ew bername hate çi pêdivît heta me got ew çekdarê ke îro bûne çekdar û ew ê ke hêza berxwedana Şingalê û ke bûne berevan ya Şingalê me got em daxwaz dikin qalibekî qanûnî ser Wizareta Daxilî, Wizareta Dîfa, Heşda Şe'bî, Emnul Wetenî, Pêşmerge bêne çêkirin, ew xelk dîfa kirin û xwe qurbanî Şingalê kirin û hîfaza ser çayê Şingalê kirin, rêzgirtinek bête kirin, mûçeyekî wan, nanê wan bête bête dabînkirin ji wan û zarokê wan de me ev jî nivîsî. Belê rastî hikûmeta Iraqê ev nekiriye ta niha ev bernameyê re. Ya dîtirê jî ev niha awarê divedigerîn heta vê gavê jî de îro jî me tewqî kiriye 2440 mal wî vegeriyayîn. Yanî berî niha jî teqrîben ededê nifûsê ke hatîne vegêran 100,000 kes vegeriya Şingarê. Ez ji te re tiştekî bîjim. Me kampeke Serdeştê heye. Belê. Teqrîben me yanî wekî min qaymeqay min karê wan kirî min teqrîben me 7000 çadir min wan velav kiriye yanî. Teqrîben 3000 xêzanî bitir li wê diriye. Me divît cara berî ji wan ew awarey ne çima ez bî xelkê Şingalê ji aware vedigeriye aware. Nêve wan û gundê wan me vegerîne gundê xwe Gundê wan du kîlometr, sê kîlometr hindeka ji dîne. Rêzgirtinek li wan haba, qerebûna wan haba kirin, xidmetguzarî jî re, emneke baş haba, ew wan çûbane gundê xwe da ev awarê Herêma Kurdistanê çav li wan kiriban ew jî vegeriyaba. Erê baş e ke baş e ke kempeyeke li wê deriya, heta nuha jî şirûtê kempê Iraqê, Iraqê ji wê kempê re wefir nekiriye. Û eva erkekî wacibekî exlaqî, distûriyê, qanûnî, însanî dikeve ser milê hikûmeta Iraqê. Erê heke miletekî dîba ew kempe dirust nedikir, belê welleh wê kempeke dî heke miletekî dîba ne êzî dîba ne dirust kiriba. Erê baş heke ew kempe vegêrabane û birbane gundê wan û qerebûna wan kiribane û zarokên wan hindek jî teîn kiribane û xidmetguzarî jî xelkê me yê Kurdistanê bi tekîd wê çav li wan kiriba vekir. Belê me ez bîjim ji te ji birayê xwe re bîjim û ji ji kenalê Badînan re bîjim û bi kurdî û kurtî heke hikûmeta Iraqê Şingal temînek emneke baş, xidmetguzariyeke baş, tewîzeke baş ji xelkê me Şingalê re bikin, xelkê me Şingalê hemû daxwaz û heta ez barkimê ji derve jî vegeriyane. Îna min gote te Êzîdî û Şingalî, çi Êzîdiyê êd me Şingalê û çi Bisilmanê Şingalê Kurd êd terka Şingalê nadin, terka Şingala xwe nadin. Ji ber wê kê jî hikûmeta Iraqê bi rêka kenalê we em daxwazî û awara gaziyê di xelkê Şingalê digihîne hikûmeta Herêma Kurdistanê, digihîne ragihandinê ka silta çarê em digihîne hikûmeta Bexda, munezematê êd însanî, mirovatî, sefareta, konsulê yanî duhînê beyan beyana ka me belav kirî sefareta Emrîka li saytê xwe belav kiribû. Me em daxwaz dikin çi nişarî xelkê Şingalê bikin, mihtacî her însanekî xêrxwaz, her însanekî welatparêz, her her hikûmeteke ke divê xelkê Şingal vegerê, her însanekî û hikûmeteke divê îhtirama yasa û qanûn û destûr demokratiyê bike, me divê şarî xelkê me Şingalê bikin. Belê Seyda wekû demê meş neme heke bêjin çend rojeke me sê heşt ew bêjin ew bîreweriya dê taw kirin dê çalakî êne kirin yan jî ji ber bêjin ji ber vê nesaxiya vîrusa korona çalakî nayêne kirin. İnşallah ev nesaxî berden we selam bi ser xelkê Iraqê û hemûyê û Herêma Kurdistanê û du cara xelkê me yê Şingarê jî. Rastî bernameyê baş ta nekirin û bîrhatineke gorî layiqê wan me vê bête kirin bes tu zanî wez'ê korona wez'ê me gelekê nîşan xisûsen em Şingalê û wez'ê me yê aware ye û belê me bername heye seredana malbatê şehîda bikin em çil kombûnekê li gel wan dayik û xwişkê xwe ji destê DAIŞ bikin ragihandinê me beyana daxwaziya xelkê Şingalê dûbare û berdewam em em bigihîne cihê mesderê qerarê, bigihîne hikûmeta Bexda, em daxwazê dikin hikûmeta Bexda ewan awara rêzgirtinekê lê bike, tesîlateke hê baştir ji. Jê re bête kirin, eva rotînê seytera wan ji pîş xelkê Şingalê bidine. Ev hemû bername wî ber çavê me ye û em supasiya we dikin wekû ka bîra we hat hûn seredana deverdariya Şingalê bikin û dengê Şingalê wekû em deverdariya Şingalê yek sanî yek deqe mabê em ê dengê Şingalê û dengê Êzîdiya em ê gihîne Çi ragihandinê, çi cihê mesdera qerarê, çi hikûmeta îtîhadî, çi hikûmeta Herêma Kurdistanê, çi rêxrawên navdewletî, çi qonsila, çi bayloza, çi dewletê ji derve, çi hêzê hewpeymanî lê ne ew jî şirîk in û beşdar in û berdewam dengê xwe digihînin. Seyda ka bi kurtî be berdemî em demê ma tîn gelek qerebalix bû li aliyê dorma dora qeymeqamî yanî xelkek hatibû seredana we biketin ez bêjim xir cotyar bûn arîşa wan cotyara çî bû? Berdewam xelkê Şinga de seredana me yê vedigerîn cotyar in ew ê hê ew ê lêşgirê nêv hêzê lêşgirê Iraqê polîsê cêşê Iraqê fermanber in Tu zanî Rojavayê Dicle hemû avîtîne Soma îdarî. Zehmekî mezin e ser vê qeymeqamiyê me elem bînayeke kiçkok e mixabinî yanî diviya bînayeke meztir be yanî bi rastî jî hincî nade Şingarê. Mixabinî em ê dibîne hikûmeta îtîhadî werin binêrin em ê çi xidmeta xelkê bikin bîne hikûmeta Herêma Kurdistanê. Me vî rêzgirtineke Şingal wî dara Şingal hat vakirin. Rastî bînayeke kiçkok e bes dilekî mezin e. Ne şertekî li bînayeke mezin de bî. Rojane jî hezar heta 1500 kitabî û mzeyê em dikin ji xelkê xwe re. Îdarîyen, siyasîyen hikûmeta Herêma Kurdistanê, hikûmeta Bexda, Mûsil, Supas bo mihafizê Mûsil desthilat da me bo kar û barê me yê xelkê Rojava. Firqa me xelkê Rojava em nake belê Şingal kula kul û birîna dilê me hemwa ye û em daxwazî dikin hemû şarî Şingal bikin. Seyda bi kurtî te çî rîsale heye bo xelkê xwe yê Şingalê bi giştî? Şingal ezîz e û dê mîne Şingal û me vegerîne Şingalê û xelkê me Şingalê qurbanî daye. Em daxwazê dikin ev qurbaniyên me Li bejewendiya dînê me de bên, li bejewendiya axa me de bên, li bejewendiya wan dayik û xwîşka de bên. Em daxwaziyê dikin bi rêka qanûnê û rêka mirovatiyê destê xwe bidine yek û du welatê xwe ava bikin û emniyeta min jî ji Xwedê kena. Xwedê Teala got ba emniyeta te û min ruhê te xwazim lê got ba bila Şingal bête avakirin û Şingal boka berî sê heşt vegeriyê 2014 bila Rebbil Alemîn hingê jî ruhê min û em çûne me şer jî kir me ruhê xwe jî qurbanî Şingal Şingalê kir berê Xwedê Teala umr bite û memnûnê Xwedê û hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeta Îtîhadî ne heke ev wext hêlaya em karin xidmeta vî xelkê hejar û belengaz ev risala me ye bo xelkê me û Şingalê ezîz e li ber dilê me hemû û wê mînê ezîz û înşallah qurbaniyê wê naçin belaş. Dest xweş spas bo te ku îro kam mêvanê te bûyîn hêrke li Qeymeqamê Qeza Şingal ku te ev pêzayîne li ser Şingalê dane me. Supas bo kanalê Badînan û karmendê we û supas bo bernamê we Stûna Miraza û îşallah Stûna Miraza daxwaz û omîda me Êzîdiya ye Miraza Êzîdiya û dinyayê hemû bike û heftî du mileta bes du cara xelkê Şingalê û xelkê vedgeriyê miraza wan bête kirin û emanetê bieyşin. Belê careke din spas bo berêz Mehme Xelîl Qeymeqamê Qeza Şingal û van pêzayîna li ser baredoxê Şingalê. Heta xelekeke dî û mêvanekî dî li bin çavdêriya Xwedê bin. Esmanê.